Maher gotin ya nivîsandinê ye. Ez dixwazim du pirseke biçim. Gelo maher hikayet serpêhatî, çîrok, metelok bo nivîsînê çêdibe? Gelo sînorek bo nivîsandinê heye? Ez ê Kurd û Kurmancî vebêjim. Ez ê behsa hikayeteke di pirtûka Bazeber de bikim ku ev kitêb îsal ji nav weşanên avestayê derketiye. Kitêb ji nivîsên Mela Saîd Şemdînanî pêkitê. Kitêb ji aliyê Ergîn Ipengîn ve bo çapê hatiye amadekirin. Min bi xwe gava xebera derketina vê kitêbê bihîst bi bayê bezê min xwe gihandê û bi kelecanekê mezin rêzik bi rêzik heta çend caran xwend. Yanê min ev xet hema bêje çar gîsnî kir. Çîrokên fab, hikayetên eşîr û serhildanan, sohbetên dîwan û kûçkên axaler û began. Hema bêje her tiştekî ji tarîxa me têve hebû. Nexasin debera Cûlemer û Badînan û sê kûçka Urmî û derûberên wê bi hij û rihê xwe hatibû pehênan û di rûpirên kitêbê de hatibû belavkirin. Gelek û gelek kêfa min pê hat. Ji çîrokên têliyan, ji serpêhatiyên giregirên civaka me. Ez gelekî şînas û berniyasê gelek ji wan hikayetan bûm. Hema bêje em bi wan mezin bûbûn. Bes hin ferq û cudahî hebûn lê qeydî nake. Helbet carinan alîwelatê me vegêrana hin serborî hikayetan ji gund heta gundî dîtir cudahî, hin jê zêdeî, hin jê vebirin vedikirtin. Devoka Şemdînan nuwaze bû. Min xwe di dîwanan de hez kir û ez çûm bi seydara li tax û gundan geriyam. Ev hemû li rexekî, lê pirsa min ew e, gelo her tiştê hatî gotin ma divê rast bo roja me bê veguhastin. Qistasên nivîsandina hikayetan çi û çi ne? Çîrokek di rûpela sed û sî û çarê de heye. Wê ez gelek rawestandim û mejiyê min kire tirşika qereçiyan. Hûn ê bibêjin çima? Navê çîrokê hikayeta Sadık Bek û Cihûyên Amediyê. Çîrok behsa lêgerîna cihûyan a Şûrî dike ku qaşo di Tewratê de hatiye. Heçî gava qewmê Cihû ev şûrê bezlet dît, dê hemû qewm û miletên dinyayê li ser wan serçemandî bibin û ew ê bibin hukmdarên vê dinyayê. Di vê çîrokê de qewmek ji aliyê axayê Kurve tê ceribandin. Paşê komkujiyê li wan dike û goştê wan bi malim hahamên wan dide xwarin. Ev rêzikên wiha antisyonîst hema mirov dikare bibêje hov û dirinde di kitêbeke de wiha de biya min divê ji aliyê amadekarê kitêbê ve hatiba derxistin. Gava mirov behsa neheqiya li xwe têkirin dike, neheqa mirov siviktiye bi dîn, bawerî, nijat, millet û xelxekê dîtir bike. Nivîs çi carê ew qas mesûm nîne û bêyî pêdeçûneke baş divê her tiştê tê nivîsandin neyê weşandin. Sadekirin divê di hin waran de bivê nevê li berheman bêkirin. Ev kitêba wiha xweş piştî vê hikayetê li ber dilê min sar bû. Zanan o me jî wê jî her kesî di ber dîwaran di sohbetên teng û bênewa de gelek çîrok û serpêhatî bîstine. Gava ew tên ser qelemê divê bên bêjin kirin. Wiha xak û bi qisûr çênabe. Gelo tixûbên nivîsandinê ji kê derê heta kê derê ne? Hewce nake ez bersivekê bidim vê pirsê. Tenê ez ê bibêjim tiştên gerdûnî, exlaqê gerdûnê em hemû dizanin. Me ji xwendinê poşman nekin.